الاسم صالح عبيد العلي من راس العين، سكان مخيم أوشكاني. نتمنى العودة إلى راس العين ويعم الأمن والأمان إلى بلدنا الحبيبة، ونرجع إن شاء الله بخير والسلامة إلى البلد وإلى ديارنا وإلى بيوتنا. وهذا نتمنى إنه السنة هاي، إنه بعد راس السنة إن شاء الله الاحتلال التركي الغازي يرجع ونرجع احنا لبلدنا ويتركنا ببلدنا بأمن وأمان. Navê min Şêrîn Şêxê ye, koçberê Serê Kaniyê min, kampa Serê Kaniyê me rûniştinim. Daxwaza me ji bo serê salê em serokê xwe ji werta her çar dîwara rakin, em wî azad bikin. Ev ji bo serê salê daxwaza me yekemîn ev e, em serokê xwe azad bikin. Bi rastî hey serokê me azad bibe, ew ê her çar parçeyê Kurdistanê azad bibe. Ez ban dikim ji vir heta, yanî dengê xwe ji vir heta hemû dinyayê ez dişînim. Em dixwazin yanî hemû dinya rabin ser piya, yanî em serokê xwe azad bikin. Bi rastî çima serokê dinyayê gişî li derve ye, serokê me tenê di hepsê de ye. Yanî ji bo serê salê daxwaza min serokê me derkeve. Ez vegerim serê kaniyê ez herim medresa xwe. Herim hedeqê bilîzim. Ez dixwazim vegerim serê kaniyê pevalê xwe ê verê bilîzim medresê. Em ji derketin bajarê xwe her yek çûn derkê. Ez ji hevalê xwe ji dûr hev ketim.